Birêz Serkan Ramanli, Parlamentarê Hudaparê ji Êlihê dê li gel me be, hin pirsan arasteyî we dikin. Birêz Ramanli hûn li gelê bi xêr hatin. Ji wê dest pê bikim. Ji peyama Ocalan û tişta ku heta niha derketiye, we çi jê fêhm kiriye, çi jê çavarê dikin? Bismillahirrahmanirrahim dema we jî baş. Her wek hûn jî dizanin Serokê MHP'ê Dewlet Bahçelî bang û gazî kir ku Ocalan îlan bike ku pkk dev ji çek û sîlehan berdaye û rêya xwe belawela kiriye. Bira were ew jî riya tehliyekirinê jê re hebe, serbest bê berdan û bi riya siyasetê bere heq û mafê xwe biparêzin. Piştî vê teklîfa hanê îro em jî wek we me bihîst ku çandekê ji dem Partiyê çûn serdana Ocalan li Îmraliyê. Peyamên Ocalan bi çi ne bi berfirehî bi rastî nehatiye parvekirin ji ber wê yekê em nizanin bi çi qasî peyamên erênî hatiye gotin em ya nizanin lê ew tiştê ku hatiye parvekirin xuya dike ku Ocalan jî di vî warî de dibe ku mesûliyeta xwe bêne jî. Em dibê çi heya hêviya me ji vî kar û ji van kar û xebatan çi ye? Hêviya me ew e ku heq û mafên Kurda bêne parastin, dewleta Tirkiyê heq û mafê Kurdan ê ku hatine binpêkirin qebûl bike, îlan bike û îade bike. Ji bona vê hewce nake ku çek û sîleh biteqin, kuştin têkeve navbeyna miletê gelê Tirkî. Di riya siyasetê de bi rêyeke meşrû Di meclisa Tirkî de bi îqnakirina gel re em karin van heq û mafê xwe biparêzin û bi dest bixin înşallah. Baş e. Birêz Serkan, bi nerîna we ev pêvajo dê serbigire, dê dê serkeftî bibe yan ne? Yan tenê weke ku hinek dibêjin pêvajoyeke ku siyasî ye, tişteke tektîkî ye tê kirin. Yanî hûn çawa dibînin? Belê em hêvî dikin ku ev pêvajo bi ser keve. Lewra tiştê ku em dibênin û me dîtiye, ev serê 40 sale ye ku xwîna Kurdan hatiye rijandin û axa Kurda bi xwîn bûye, gundê me xirab bûne û ji vê şer û pevçûn û kuştinê bi zêdeyî gelê Kurd jê mexdûr bûne. Em dixwazin dawiya vê şer û pevçûnê bibe û siyaseta me û micadela me di rêyeke meşrû de bimeşe da ku em jî bigihîjine heq û mafê xwe wek gelên Tirkî din. Lewra ez dixwazim di vir de behsa tarîxa mexdûriyetên din jî bikim li Tirkî. Her wek hûn jî dizanin piştî ku dewleta Tirkî ava bû ew zîhniyeta CHP'ê du qisma ji xwe re kirine neyar. Yek Kurd bûn yek jî însanê dîndar bûn, oldar bûn. Însanê dîndar û oldar di nav sala de wan jî micadela xwe bi giştî di riya siyasetê de meşandin. Partiyên wan jî hatine girtin û rêveberê wan jî ketine hepsa de lê ji micadela siyasetê xwe nadene paş, destê xwe navêtine çek û sîleha. Piştî belkî bi micadeleya bi dehsalan îro hûn dibênin ev serê 23 sala ye ku ew partî ku Necmetîn Erbakan dest pê kiribû Bi destê Recep Tayyîp Erdogan îro gelek pirsgirêkên oldaran safî bûne û heq û mafên oldaran jî di dewletê de hatiye qebûlkirin. Her wiha em jî karin heq û mafê xwe ê gelê Kurdan bi riya siyasetê di rêyeke meşrû de bê çek û sîleh em bi dest bixin. Lewra ji me re ê ku lazim e ev e em gelê Tirkî teva bi xwe re îqna bikin. Lewra Xalibûna li ser însanê medenî bi îqnakirinê em di vê baweriyê de ne. Heta wêge 40 salê ku zêdetir çek û sîleh hatine şixulandin, qetlîam bûne, kuştin çêbûne, me tiştek jî encam bi dest nexistiye heta niha. Dibe ku bi riya siyasetê em heq û mafê xwe bi dest bixin û ev teşebusa hanê ya îro jî Bi rastî gelekî muhîm e em jê bi hêvî ne ku çek û sîleh bi dawî bibin û heqê gelê Kurda jî gelê me jî bi riya siyasetê bên parastin, bên bidine qebûlkirin di ji aliyê dewletê ve. Yanî tevî ku encamnameya vê hevdîtinê reng e, gotine ku di hin hûrgilî belav nebûyne û diyar nebûye ka ê çi bibe. Lê li gorî pêşbîniyên we Di qonaxa dahatî û piştî belavbûna wê jî wê çi çêbibe, çi pêngav bên avêtin, ji bo serkeftina vê pêvajoyê di niha de çi lazim e? Lazim e vêka di serî de em vêya bêjin. Ne mexlûbiyet ne xalibiyet, ne têkçûn û ne jî serkeftin lazim e neyê xeberdan. Lewra ev mesele meseleyeke girîng e. Dewleta Tirkî deyndarê gelê Kurd e. Heq û mafê Kurdan hatiye binpêkirin. Ev çek û sîleh û kuştin ku ketiye navbeyna me, ev jî netîceyek ji vê sebebê ye. Ji ber wê yekê em dixwazin ev kuştin ji nava me rabe. Îro rewşa Tirkiyê ne wek rewşa 10 sal û 20 sal û 30 sal berê ye. Riya siyasetê niha vekirî ye û ez bawer nakim ku kes karibe riya siyasetê di vî warî de pêşiya wê bigire. Îro riya siyasetê madem vekirî ye, em ê heq û mafê xwe di riya siyasetê de di rêyeke meşrû û sivîl de dewam bikin. Helbet hûn jî her wekî we jî we got bawerî kêm bûye. Lewra 10 sal berê wextê ku pêvajoya çareseriyê bi dest pê kir, her kes wek me jî hêvî dikir ku encamek erênî çêbibe û ev mesele hal bibe, safî bibe, lê mixabin çênebû. Ji ber wê yekê însanê me, gelê me bi piranî ez karim bêjim ji vê yekê bêbawerî ketine. Lê em jî vê dibêjin ne mumkun e ku em hêviya xwe qut bikin ji çareseriyê. Riya çareseriyê, riya halkirina meselê me, riya serkeftina me di riya siyasetê de ye, di riya meşrû de ye. Çek û sîleh îro vê mucadeleyê qels dike. Em dixwazin her kes vêya bibêne û tiştê ku me dîtiye, fehm kiriye, însanê aqilmend bin, hişmend bin, xêra gelê xwe bin, ew jî dizanin ku riya çek û sîleh û pevçûnê ne riya çareseriyê ku heq û mafê gelê Kurdan bi dest bixin. Lê hûn hikûmet û Ocalan bi biryar dibînin di avêtina gavan de ji bo vê pêvajoyê? Niha vêka lazim e pêvajoya niha ne wek pêvajoya çareserî ya 10 sal berê bikine weke hev. Beriya 10 sala digotin em ê heq û mafê Kurda îade bikin. Pêvajoyeke wiha em ê dest pê bixin, dest pê bikin. Lê ya vê neqlê tenê li ser destjêkişandina çek û sîlehan e. Yanî ev pêvajo pêvajoya ku PKK dest ji çek û sîlehan berde. Pêvajo ji bina vê hatiye avakirin. Dîsa mücadela me di riya siyasetê de wê berdewam bibe. Îro em nikarin bêjin PKK dev ji sîlehan berde wê dewleta Tirkî heq û mafê Kurda teva îade bike. Tişkî wiha vêga tune ye. Bazareke wiha jî îro niha tune ye. Tu kes jî behsa van tiştan nake. Tiştê ku tê gotin parastina heq û mafê gelê Kurd bera ne di riya çek û sîlehan de be, di riya siyasetê de, di rêyeke meşrû de bimeşe. Vêga niha ev teklîf lê tê kirin. Ê bi vê teklîfê wê çi bê serî? Ew xortê ku derketine serê çiya bi 10 salan li wê derê ne, bera bes bibine qatil, bera bes bibine mextûr, werin tevlî malbatê xwe bibin. Werin nav axa xwe, nav bajarê xwe. Ew kesê ku girtîne heta niha di heps û zîndana de ne, dibe ku ji bona tehliyekirina wa, ji bona derketina wa hinek qanûn bêne çêkirin. Û her wiha ew ê ku nefî bûne derketine li Ewropa dijîn, ji bona vegerandina wa jî îmkanek çêbibe. Yanî mesele were ser riya rastkirinê. Baş e. Em nabê dewleta Tirkiyê û hikûmet îro qebûl dike ku heq û mafê gelê Kurda bi tevahî îade bike, di wî warî de biryarek daye û dixwaze. Tişkî wiha li cem me xuya nake. Lê tiştê ku em dibêjin çek û sîleh heta niha nebûye çareserî ji me re û bi çek û sîlehan em negihiştine armanca xwe heta niha. Ji xeynî kuştin û xirabbûnê pê de ti feyda wê ji me re çênebûye. Bi nerîna we Qendîl birêz Serkan û di riya siyasetê de em mücadela xwe bidin. Ez bawer dikim 40 salê ku bi çek û sîlehan tiştek bi ser neketiye, me bi dest nexistiye. Ez bawer dikim belkî di nava 4 sala de em gelek tiştê xwe jî bi nerîna we Qendîl dê beşdariyê di pêvajoyê de bike bi pabendbûna xwe bi vê pêvajoyê. Ger rêveberê Qendîlê jî bi rastî li xêra gelê Kurd bin, lazim e piştgiriyê bidine vê pêvajoyê û dest ji sîlehan bikişên. Baş e. Pirseke din jî her di derbarê vê pêvajoyê de birêz Serkan, hûn weke Huda-Par pêşbînî dikin dê çend bikêşe? Mesela me ya beriya niha dît ji 2013yan heta 2015yan dirêj kir. Pêşbîniyên we bo vê pêvajoyê dê çend dirêj bike? Bawer nakim zêde dirêj be, belkî şixulên bi mehan e bi vî şiklî. Wê dewam bike. PKK wê biryara xwe bi çi miqamî bide ew muhîm e bi rastî. Lewra xuya dike ku serokê wan îro ji ji Qandî ji Îmraliyê peyam nîşan dide û belav dike ku ew jî piştgiriya vê pêvajoyê dike. Ka gelo rêxistina wî yanî PKK wê di vî warî de çi biryarê bide wê li bendê bisekinin û ez bawer nakim bi salan ev dewam bike. Belkî şoxlê sê çar meha de wê diyar bibe, safî bibe lê em hêvî dikin ku ev pêvajo bi ser keve. Baş, Birêz Serkan, di aliyê hikûmetê de hûn çawa dibînin? Bo nimûne heta niha MHP tiştek negotiye li ser encamên wê hevdîtina ku pêk hatiye. Yanî em dibînin ku aliyên din jî hûn pêşbînî dikin ê çawa pêşwaziyê li vê yekê bikin. Bi taybet bi vê gava ev hevdîtina çêbûye. Vêga gelek tişt bi rastî ne diyar e. Yanî derheqê van pêvajoya de agahdariyên berfireh nayne belavkirin. Ji ber vê awayê em nikarin li ser tê tişt nabêjin biaxivin. Lê em vêya dibêjin heq û mafê Kurdan hene lazim e bêne îyadekirin. Ji ziman û ji nasname, ji statuyê bigirin heta hewcedariyên civakî de gelek tişt pêwîst e ku Kurd bi dest bixin. Lewra heta niha jî erê tiştin baş erênî hatine kirin lê ji bo me nebes in. Ji bona çareserkirina meseleya Kurd gelek gav hene ku pêne avêtin. Lewra ji bona wan jî hinek astengî lazim e ji holê rabe. Yek ji wana ku herî mezin ew e ku ev kuştin ji nava me rabe. Wextê ku ev kuştin û çek û sîlah ji navbeyna me rabû, em ê karibin bi rehetî bêhtir heq û mafê xwe biparêzin, bixwazin û dengê xwe jî bilind bikin. Di warê îadekirina heq û mafên Kurda di bin çarçoveya hikûmetê de niha vêga bi çi rengî ye, Bi rastî ez nikarim li ser navê we biaxivim. Lê lê dikarîn vê pirsê di derbarê Hudaparê de ji we bikin. Diyar e ka Hudapar di çarçoveya vê vê pêvajoyê de ji bo mafê Kurdan çi dixwaze? Hûn çi dixwazin? Vêka serî de min jî min got. Vêka gelek tişt ji me lazim e. Me gotiye em jî damezrînerê dewleta Tirkî ne wek Tirkan. Xelkê herî mezin wek Tirka Kurd jî hene û lê zimanê wa qedexe kiriye, zimanê wa di perwerdehiyê de nayê bikar anîn, di di resmiyê de, di fermiyê de zimanê me nayê qebûlkirin. Her wek hûn jî dizanin herêma me ne wek van herêmê din e, bi paşketî ne, gelek kar û xebat ji me re lazim in. Dûbendî di navbeyna me de çêbûye, ferq û mêlî çêbûye, em dixwazin vê ya ji holê rakin. Çiqa heqê Tirkan hebe di dewleta Tirkî de hewqasî heqê Kurdan jî heye. Ew jî ebdê Xwedê ne, em jî ebdê Xwedê ne. Zimanê wan jî ayetên Xwedê ne, zimanê me jî ayetên Xwedê ne. Em ji hev ne çêtir in lê ji hevdû jî ne kêmtir in. Bere kes ne bi çavê kêm li me binihêrin ne jî em xwe ser serê kesî mezin bikin. Em wek heviyê dixwazin, edaletê dixwazin. Di vî warî de mucadela me jî gereke di riya siyasetê de bê, di riya di rêyeke meşrû de bê, bê çek û sîlah û kuştin bê. Lewra wextê ku hûn dawa heqê xwe dikin lê gelê Tirk ji ber metirsiya çek û sîlehan tirsa ji hev veqetandinê, ji hevçûnê bike, ew jî nayên û ji bona ku em bigihîjine heqê xwe astengî derdixin. Em dixwazin ev mehne bere ji holê rabe. Yanî mehna ji hev veqetandinê, ji mehna ji çûnê bera ji holê rabe û ku ew jî bi tesîra çek û sîlehan heta niha hatiye, bera çek û sîleh ji holê rabin û em dê heqê xwe di riya siyasetê de di rêke meşrû de bişopênin û bi dest bixin inşallah. Her girêdayî bi vê pêvajoyê ger sergirt li Bakurê Kurdistanê û serkeftî bû, hinek gav hatine avêtin, wê çi bandora wê li ser rewşê Rojavayê Kurdistanê û gefên Tirkiyeyê yên li wî alî jî hebin û di warê statuya Kurdan de jî li Sûriyeyê weke mînak dê bandora wê çawa be? Her wek hûn jî dizanin vêga gelê Kurd di nav sînorê çar dewletên herêmî de mane. Hinek ji aliyê Îranê ve, hinek ji aliyê Iraqê ve, hinek ji aliyê Sûriyê ve, hinek ji aliyê Tirkiyê ve Kurd gelek in û niha rewşa Sûrî jî guhertiye. Îro rejîma Baasê têk çû, Esad revî derket ji welêt. Îro niha rewşeke nû heye û gelê Kurd jî li wê derê dixwazin ku heq û mafê xwe biparêzin. Di vî warî de gelek tişt lazim e bê kirin. Di serî de. Siya pkk gerek lazim e ji ser Sûrî vekişin. Ev yek. Lewre heta ku li Tirkî ev îş safî nebe, çareser nebe û emniyet û temînata bihevrebûn û yekîtiya Tirkî di temamê gel de di hikûmetê de bi cî nebe, ez bawer nakim ku Kurdê Tirkî jî wê karibin piştgiriyê bidine Kurdên Sûrî. Lewra ez ji vê bawer dikim gelek kes dixwazin ku qewetê ji Kurdên Sûrî bistênin di Tirkî de, ez dibê na Kurdên Tirkî bi qeweta xwe karin piştgiriyê bidine Kurdê Sûrî. Îro niha PYD wek rêxistinen ENKS em ji wan re dibêjin bera wan didin, nahêlin siyasetê bikin û wek rejimeke faşîzmî dûr de ev serê belkî heft heşt sala ye ku dewam dike, ev jî ne di rê de ne. Kurd lazim e bi her rengê xwe bijîn û di bin emniyetê de bin, pêşî yekîtî û biratiya xwe di nav hev de saz bikin, çêkin, dû re wê emniyet û aşîtî jî li dora xwe belav bikin. Ez dibêjim ev pêvajoya ku li Tirkiyê dest pê kiriye, me hêvî ye ku qewet û piştgirî bide Kurdên Sûrî jî. Gelekî spas bo Berêz Serkan Ramanli, Parlamentarê Huda Parê ji Êlhê hûn li gel me bûn, gelek bi xêr hatin.